Dema xweş temaşevan hêja û em ê dîsa bernameyekê û balkêş we re îşew pêşkêş bikin û mijara bernameya me û armanca û serekê ya û şerê Rojhilata Navîn çi ye û em ê ser wê û ber ser fireh bisekinin biaxivin. Di wê bernameyê de û ez ê mijaran xwe ya li ser gelek mijarên wekî Tirkiye û Îran û parçeyê Kurdistanê û hilbijartina li Amerîkayê û hêzê Amerîkayê li Rojavayê bikêşin an nakêşin û em ê ser wan jî û baqivin. Di encama derbeya û Îsraîlê ya lêxistina teşerûn û lawazbûna dewletên kolonyalîst pirsgirêka Kurdistanê ket qonaxekê nû de. Ez ê wê yekê bi berfireh ji temaşewanê xwe re û we bêjim gelê Kurd di qonaxa nû de ye. Divê Kurd wê derfetê ji dest nedin. Dest xwe dîsa nevêjin bi ser wê. Lewma divê em giringiyê bidin li ser bernameyê wiha ku li gelê xwe yê wê mijarê de rûnî bikin. Û bi rastî eger hemû bernameyên televîzyonên kurdî yên li yê ku serxwebûna Kurdistanê diparêzin li ser wê mijarê bernameyên ronakbirî çêkin dê baştir bibe. Belê û wê ew yek di wê pawejiyê de bileztir jî kê û bike. Çêkirina bernameyên ku ji tenê manîpulekirin û sansasyonin giringiyê ronakbirî rêya giştî nîne bi rastî tenê wan bernameyen mirov çêke yek bernameyê wekî monopolî kirin yan jî sansasyonal bêje bila temaşewanê min zêde be mirov çê bike bi rastî pir giring nîne û tiştekê başî û ronahiyekê jî nade te gelê Kurd di wê ew rewşenbîrê Kurd di wê televîzyonê û bernameyan çêdikin bila wan berçav bînin û zehftir bila ser mijara sekinin ku wekî Kurdistan û Kurd di rêya xwe çan bibînin çi bikin baştir bikin. Belê di salên borî de pirsgirêka Kurdistanê ji aliyê dewletên kolonyalîst ve nehat qebûlkirin. Heta ku zanîn ku ew ne Kurd in. Digotin em bêjin Tirkan digotin ew digo ew Tirkê çiyayî ne yan jî digo xart xort bû wextê mirov ser befrê diçitin dengê xart xort derkewin digo ew Kurd wisa ne digo. Wêca tevgişîna Kurdan bi rastî nesekînî bi salan jî her çiqas jî hin demekê piçekî û sekînî jî lê dîsa û berdewam kir heta roja hatî. Bi taybetî ji piştê Peymana Lozanê hemû cîhanê pirsgirêk vê rengê qebûl kir kî yanî çand kolonyalîstan riyê çi dane çand û em bêjin tevgişîna gelê Kurd tepisandin Piştê Peymana Lozanê jî kê hemû cîhanê ew qebûl kir û wisa çûn. Heta wan salê dawî de wisa bû. Di wan salên dawî de li encama zextên navnetewî yê guhertina şert û mercana Rojhilata Navîn de tê xwestin ku pirsgirêka Kurdistanê bibe pirsgirêkekî nav û em bêjin navxweyî ya navxweyî û navnetewî. Lê em bêjin Tirkiye û Îran, Iraq û Sûriye dixwazin kî ew pirsgirêk tenê mîne bîne navxweyî ya wan welatan. Ji ber ku heke mîne navxweyî Kurd çi heqê nasînin, Kurd serxwebûna xwe nasînin, Kurd nabin dewlet. Ji ser bi yekê di wê Kurd giringiyê bidene ser kî pirsgirêka Kurdistanê bite nav bite derve bite navxweyî navxweyî jî hem navnetewî jî kî bite. Em bijin hewldana wan dewletên kolonyalîstê ji bo hilweşandina dewleta federal ya Kurdistanê û rêveberiya xweser ya ya Rojavaya û Rojavayê roj bi roj zêde dibin û dixwazin wan tepisînin. Di sedsala 21ê de pirsgirêka Kurdistanê hem bûye pirsgirêka navxweyî hem bûye pirsgirêka derve ya navnetewî û hemû cîhanê êdî Kurdan rastî nas dikin, dizanin ka Kurd kine. Û em bêjin ji bilî Tirkiye, Îran, Iraq û Sûriye êdî cîhan ji pirsgirêkê wê rengî û qebûl dike û zan tê dike. Dîsa li Tirkiye û hemû partiyên meclisa Tirk dem partî jî ki nav dane, ji ber ku ji partî jî dibêje ki ez partiyekî Tirk im. Ew jî nav dane, hemû dixwazin ki pirsgirêka Kurdistanê navxweyî, mîn te nav meclisa Tirkiye de nedekewtin. Bêje em ê nav xwe de hel bikin, nav xwe de jî tiştek naçêbe, tiştek nedeke û Kurd nabin dewlet, Kurd zimanê xwe jî nasînin, Kurd tiştekî nasînin. Divê û Kurd wê berçe wan bînin û bi rastî ew tiştê dem partî jî bêjin û bawer nekin. Ew tiştekê pir xeternekê ji bo Kurdan bi rastî. Di rastiyê de Tirkiyeyê bi weke pawejûya çareseriyê tê qebûlkirin ne pirsgirêka Kurd. Lê bi rastî pawejiya çareseriyê jî qebûl nekin. Yani bêhne pirsgirêka Kurdan bêhnin ew jî qebûl nekin. Lê berê berê jî pirsgirêka çareseriyê jî aliyê dewletê jî bi rastî nehate qebûlkirin û em wê jî dizanin. Dîsa pêşniyara dem Partî ya li ser tayînkirina kadroyên wergerên zimanê Kurdî li Parlamento Tirkiyê em bêjin heftiya borî yan du heftê pişkane he û Parlamento Tirkiyê bi dengên û MHP û AK Partiyê hat redkirin. Tevî wê yekê jî Partiya Demê ji wê dewleta heviya mafên demokratîk û aştiyê dike û dixwaze em mîne heyrî bi rastî aştiya çi ye. Ew yek jî eşkere tinazê xwe bi gelê Kurd dike. Divê gelê Kurd wê bizantin. Yan jî hilbijartinekê dîn bi ser bikewe û herin meclisa Tirkiyeyê û miaşê xwe bistînin. û tevkişîna wê dikin. Nexwe armanca xapandinê rêya giştî ya bi wê rengî çi ye? Bûyer û daxuyaniyên dawî heta niha dijî gelê Kurdistanê, Ocalan, PKK, Partiya Dem û rêxistinên wan ên qanûnî, taktîkî dihatin gotin. Lê rastî derket holê ku ew yek parçeyek ji bo polîtîkaya tirkkirinê ye û ji bo tê meşandin û bê guman stratejîk e ne taktîk e. Divê gelê Kurd li ser wê mijarê baş bifikire aliyê netewiyê yê Kurda yê rezen diyar bike. Wekî din sibe dê pir direng be. Ji ber ku metirsî heye ku ji di sedsala 21ê de yanî wê sedsala he de ji pirsa serxwebûna Kurdistanê carekê dîn were paşxistin. Pêwîst e ew pirsgirêk di sedsala 21ê de bê çareserkirin. Dema Dema wê dikarin ji bo gotina Tirk birayê Kurdan in û Komara Demokratîk an jî an jî dibêjin Konfederasyona Rojhilata Navîn xwestin gelê Kurd xapandin. Yê dewletê nexwazin Komara Demokratîk çi ye bêje em ê Tirkiye demokrasî bînin ya ji te re çi demokrasî Tirkiye ya gelê Kurd gelê Tirk xwe demokrasî naxwaze ji te re ma ji te re maye demokrasî bînî Tirkiye bavê me ya Konfederalîzma Rojhilata Navîn Rojhilata Navîn 21 Ereb dewletê Ereb navanda Kurdistan bê dewlete bêjin em ê hemû kene konfederalîzmek ew çi ye Lê bê Kurd. Kurd nebine dewlet, Kurd tê nava de bine dewlet, ew ê dê heme dê konfederalîzma wan çêkin. Yani hîn kî dixapînin bavê min, hîn kî dixapînin, hîn gelê Kurd çima heta niha hîn dixapînin wê rê heta li hatînin tiştekê ne baş e. Rastî nebû Kurdan ne ji bo we tiştekê be baş e. Ji ber ku ew hêzên hewpar ku li ser navê Kurdan tew digerin. Dixwazin dewleta Tirk statuya kolonyalîst a li ser esasa înkarkirina sîstematîk a mafên netewî û demokratîk ê Kurdan ji 100 salê zêdetir e bidomîne dîsa. Bûyera Îsmet Înonî dihat gotin li ser navê gelê Tirk û Kurd beşdarî muzakereyên Peymana Lozanê bûye, piştê 100 salan îro jî ji aliyê dewlet hevkarên wê tê dixwestin dubare bibe. Dewlet Öcalan û ekîba wê ji bo Peymana Lozanê ya duyemîn amade dike. Başka tiştek jî nîne. Di wê gelê Kurd nehêle pirsgirêka Kurdistanê ku di nav salên dawî de ji ber guherîna hevsengiyên jeopolîtîk ê Rojhilata Navîn bûye pirsgirêkekê derve ji aliyên dewletên kolonyalîst û hevkarên Kurdan yê 100 sal din were paşxistin. Divê gelê Kurd wê nehêle. Çareseriya pirsgirêka Kurdistanê beyî ku beyî garantûriya dewletên sêemîn çareseriya Partiya Dem PKK Öcalan dixwazin ew ne çareseriye. Nebûna çareseriyê ye. Divê pirsgirêka Kurd ma piştgirêçan gotî bite nav netewî û garantûriya dewleta sêemîn nawan de hebin. Hemû aştiyê cîhanê beyî beşdarî welatên garantûrî sêemîn nikare saxlem û mayînde be. Bê dewletên sêem û neteweyên yekbûyî pirsgirêka Kurdistanê nayê çareserkirin. Ew rastiyeke ku pirsgirêka ku dewlet jê re dibêje çareserî ne di nava dewleta Tirk de nerehetiyek jî heye. Nav wan de jî nerehetiyek heye. Ji qeyûman heta hilbijartinan hin hesabê wan hene ser Kurdan. Ji ber ku dewlet dixwaze ku Kurd Öcalan wekî muhatabê xwe qebûl bikin. Kurdan de ta zorekî wekî Kurd bêjin muhatabê me Öcalan e. Wextê Öcalan bide muhatab bû Kurdan tiştek tune. Tiştek. Ew hesabê wan wê ne. Hewl didin ku hûn zext û hîleyên bixin nava tevgerê de. Dîsa ya rastî li ser navê Kurdan ne Öcalan, ne Dem Partî, ne jî Qendîl e biryarê bide. Yê ku biryara rast bide gelê Kurd e. Gelê Kurd navê biryarê nebit, ew biryar biryarekî xapandine direva bû gelê Kurd tiştek tune. Ew bû berjewandiyê dewletê kolonyalîst e, berjetê dewleta Tirkiye û dewleta Îranê, Iraqê, Sûriye ya wan kolonyalîstan e. Yani şerê wê dawiyê ya İsraîlê bi Hemas û Hizbullahê re avêtina mûşekan hewbeş bi Îranê re tê axaftin ku dewletên Rojavayî tevî Kurdan di Kurdistanê serbixwe ava bikin ser wê diaxivin niha niha bi rastî ser wê tê te axaftin. Ji ber ku ji bo ewlekariya İsraîlê dewletekê Kurdî û serbixwe pêwîst e. Ew hemû jî wê dizanin. Yekîtiya Ewropa jî wê dizantê, Amerîka jî wê dizantê, hemû jî dünya hemû jî wê dizantê. Hindey dixwazin, hindey naxwazin belê. Ji bo wê jî dewleta Tirk dixwaze Abdullah Öcalan bike nava tevgerê de ku rê li Kurdistana serbixwe bigire. Hesabê wan ew in. Eger ne wisa be derdikeve holê ku hewdanê lezgîn û dewlet hikûmet ji bo Öcalan bikeve nava tevgerê dema ku tu destkeftiyek ji bo Kurdan nîne naxwazin ji wan geşedanan ji Rojhilata Navîn de û girêdayî ye. Dewleta kolonyalîst a Tirkiyeyê bi navê Abdullah Öcalan beyî ku dest ji mafên Kurdan ên netewebûnê berdin yanê tiştekê bide Kurdan. Dibêje tescîda li ser Öcalan, nexweşiya Öcalan. Hevdîtina Öcalan û hewldanê wiha û tînin û bi rastî û Kurdan wan wan mijûl dikin. Kurd bi gotinê û hem disekinin hem jî têne xapandin hem jî dixwazin hem jî dixwazin ji aştiyê jî pêk bînin wan we. Wek tê zanîn ku wek tê zanîn ku PKK û KJK her roj her dem daxuyaniyan din bêjin em li dijî dewleta Kurdan in, dijî federasyonên em naxwazin bêjin. Di van gotinan hem firsende dide dewlet û hikûmetê ku ji bi azadiya tew bigerin û hem jî daxwazên bidin zanîn ku ew tenê ew nûnerên Kurdan yanî dewlet bêjin nûnerê Kurdan tune û işte û Öcalan e Öcalan hem gel Öcalan muhatap e gel biaxivin. Ji ber wê yekê dixwazin ji wan re aştî bikin. Aştiyan pêk bînin. Bi wan hêzên li ser navê Kurdan aştî çi bibe wê Kurdan 100 sal paşve wegerine. Tenê gelê Kurd dikare li ser navê Kurdan pirsgirêka Kurdistana çareser bike me cara dî jî got em niha jî bêjin em ê her dem jî bêjitin. Aktörên derevî nikarin bibin nûnerên Kurdan. Dewlet beyî ku tiştekê bide Kurdan bi derev û aktörên hewkar dixwazin pirsgirêka Kurdistana çareser bike. İsmail Beşikçi û mamoste di daxuyaniya xwe ya dawî de wiha got. Mînak dema ku PKK, KCK gelek caran di mijara tenduristiya tecrîda li ser Öcalan li hew dide, çalakiyên meşaniyê dimeşin, lê nabêjin em zimanê xwe zikmakî dixwazin, em dewleta xwe dixwazin, em welatê xwe dixwazin, wê nabêjin. Bi rastî rast bêjin. Ew tişta zan, ew lê ew tişta he, tişta zanitî tê kirin dewlet û ew zanitî wê tiştê dikin. Ji ber ku dixwazin pirsgirêka Kurdistanê û xiz bikin. Tê gotin ku Ewropayê bi navbera dewlet û PKK de wan ez bêjim wan di sê heftiyan de hevdîtin hatiye kirin. Wisa dête gotin. Dibêjin ku Öcalan jî bi telefonê re beşdarî hevdîtinê bûye. Wisa xuya dike ku li şert û mercanê ku ji her du aliyan de bi rastî yê du mijûl dikin tiştek nayê qebûlkirin jî kê ji ber ku Tirkiyeyê pir şaredariyê Bakurê Kurdistanê jî qeyûm avêt. Ew nîşan dide ku müzakere tenê balê bikêşe bala Kurdan bikêşe Kurdan mijûl bike tiştek tune. Dewlet dê demekê wan direng bike pişt re erîş bike. Me dît çikê. Di rastiyê de pêşniyara herî kêm a Kurdan divê federasyon be. Ya pêşniyariya herî kêm ya Kurdan federasyon be. Dewlet piştê ku Trump, dewleta Tirk piştê ku Trump hat ser serhilastdariyê wekî qazanç kir û gorî helwestên dijî Kurdan çawa bigere mêze wê dike niha. Niha Erdogan mêze bike kanete Trump çan bike ka Trump çan xapîne dîsa Rojavaya Kurdistanê û erîşê wan ke dîsa axa wan û dagir biketin. Bûyerên dawî yê Tirkiyeyê rasterast tevgerên İsraîlê yên herêmê ve girêdayî ne. Dema ku bandora Îranê pêşî li Xeze û Lübnan û Sûriyeyê bişikand İsraîlê, rêveberiya Esad li Sûriyeyê ku di nava şerê û navxweyî de ye wê tê hilweşe. Sûriye parçe bibe. Ji bo Tirkiye nîşanekê pir girîng e ew. Li vir li Rojavaya Xweser bi zexta Amerîkayê di navbera her du hêzên PYD û MSD û Yekîtî tê pêk bê. Amerîka wan dete zorê. Ger PYD û PKK dewleta Kurdî nexwazin jî hêzên navnetewî, hêzên koalisyonê û Amerîka di Rojavayê zorê bide wan. Ji ber ku tu alternatîfa ya sê tune, alternatîfekî tune. Dema ku hêza rêxistinên taşeron ê girêdayê Îranê têk biçe û wê Îran. Li heremê lawaz bibe û pkk ji neçar bimîne ku guh bide Amerîka yan jê dî. Ya sêyê tune. Ji ber ku guh nede te wan dê lê bixin. Û bi saya piştgireka xurt a Kurdan û Amerîka û Îsraîlê qerta Tirkiyeyê li ser Ocalan zêde bi kêr nayê dî. Piştî hanga. Amerîka û hêzên koalîsyonê li dijî DAIŞ'ê di sala 2020 2024 an de çek û cepilxane û malzemeyên dîn dane PYD'ê. Lê bi hevkariya Îranê û bi rastî PYD hevkariya Îranê we û girêdayiya wan jî heqaretê Amerîka û hêzên koalîsyonê jî dikin. Ew jî tiştekî ne rast e. Amerîka û hêzên koalîsyon ji bo yekîtiya Kurdan her tişt kirin, dikin jî. Lê hêzên Kurd li ne Rojavayê ne jî Başûra Kurdistanê nikarin bibin yek. Ger Kurd nebin yek dê firsendekekî din û ya dîrokî ji dest berdin, dest bixin. Lê pirsgireka mezin li vir ew e ku dema pkk û PYD dewlet nexwazin dê Amerîka û Îsraîl çawa alîkariya wan bikin. Ê ya ya sêyemî jî tune, alternatîf jî tune. Bi rastî em nikarin hebin alternatîf. Xwe alternatîf tune bit dîsa ew li meydanê ne. Pirsgirêkekê pir zehmet e bi rastî. Ya duyemîn jî heta ku ew hêz di bin bandora Îranê dernekevin bi rastî nikarin bi Îsraîlê ve aştiyan bin aşitiyan de jî bin. Îsraîl kate çand gel ve aştiyê biket lê ew jî zehmet e. Serokkomarê Tirkiyê Erdogan got Mar ez bêje hefteyê pişkan hevde heftê pişkane got Komara Tirkiyê bi qasê ku ya Tirk Tirk Tirka ye ya Kurdan e jî. Ew komara hemû kesên ku li ser vê axê wê welatê dijî ye got. Ew gotina Erdogan xapandinek e. Mêze bikem çep mêze bikem çend kurtî em çend dîrokê bikin. Mistefa Kemal 105 sal berê li sala 1919 de ji bernameya Amasyayê di wê warê de yekem paşê meclîsa wekirina meclîsê ji dîsa û nîsana 1920 de got daxuyanî da ku ew meclîs ya Tirkan e û ya Kurdan e. Paşê gotin em ê hin derfet û îmtiyazan bidin Kurdan hinde azadî bidin Kurdan kevneşopî û çanda xwe pêş bixin. Ya der berê Kurdan ku di protokola Amasyayê ya ku Mustafa Kemal di bi hikûmeta Stenbolê re îmza kiribû, piştê ragihandina komara hat rakirin. Pişta komara Tirkiyeyê çêkirin, ew hemû rakirin û red kirin. Ku Kurd tune, zimanê Kurdan tune, Kurdan çi heq tune. Ji ber ku wê demê çima Mustafa Kemal ew got, Ji ber ku hewcetiya wê wan Kurdan hebû. Axa Osmaniyan her derê hatibû dagirkirin. Hate Kurdistanê, Erziromê û Sîwasê û kongre çêkir, Kurd xapand. Destê şêxê Kurdan maçî kir, pêşê wan maçî kir. Kurdan Îngilîz, Fransizî kirine derê Kurdistanê, bixwazin nekiribana jî, hibinbana mambat, mandat, belkî niha em dewlet bûn. Mîna Sûriye û mîna Iraqê belkî em niha dewlet bûn. Kirine derê Mistefa Kemal ew xapandin, pişenga tiştek jî neda wan. Wê demê axa Osmaniyan çawa min gotiye dagirkirî bû, Îttîhat Terakî Îttîhat Terakiyên berê yê Tirkan hewcedarê Kurdan bûn. Lê dû re got netewe û zimanekê bi navê Kurdî tune ye got. Ew ji qedexe kir hin 100 sal zêde ye û ew berdewam dike. Erdogan îro ji bo ku carek dîn Kurdan bixapîne ji ber ku rewşekê dijwar de ye û Rojhilata Navîn de û ya aborî de rewşekê dijwar de ye li ser wê wê dibêje. Divê gelê Kurd piştê 100 sal carekî dîn di nehêle dîrok dubare bibe. Mêze bike serokê î û î Partiyê Derwêş Oğlu biburin temaşevanê heja hefteya çûyî gef li dem Partiyê xar bi rastî dem Partî ne yanî ew gef ji Kurdan xar çi bû mêze bike. Komara Tirkiyê çi li serê Şêx Seîd û Seyîd Riza anî dê heman tişt bîne serê we jî. Ewa çi? Ewa bêşte Kurdan. Heke hin rehet nesekinin ew tişta hatî serê Şêx Seîd, serê Seyîd Riza em ê bîne serê we jî, em ê we qetil bikin, em ê qatliaman bikin. Tê te wê manayê. Ew de tehdîdên mîna ez xebere heye bêje ez ji te re dibêjim keça min, bûka min tu fam bike. Yanî dem Partî ez bêjime te lê gelê Kurd hîn fam bike ez bêjime we rehet bisekinin bêje. Gefên li gelê Kurd dixwe bi rastî. Eger 100 sal carî ji partiya dem bêje ez partiyekî Tirkan im, eke Kurdistanê bifirûşin jî kê, çi jî bikin, heke navê Kurdîtiyê ser wan hebit dê bêne cezakirin. Ewa dîrokê de pir in. Mêze bikin. Piştê 12 Îlonê 1980 de îşkencexanan de piranî ya îşkencexana Amedê de ya Diyarbekir de îşkence ne tenê ew ê xwe diparêstin. Îşkence li ser muxbîr û îtîfaqkaran jî hate kirin. Ew jî xilas nebûn. Dewlet rêw dewlet em bêjin rêveberê rêberê ku rêber navê wî rêber bû. Rêber cehşekê Kurdan bû, xayînek bû. Çû Elîşîr û hevjina wê Zarîfe xanim qetil kir. Lê dewletê ew dest xwe kuşt. Efû nekir. Mêze bikin. Em dikarin bi sedan mînakî wiha bidin. Îxanet Kurdan firotina mafê Kurdan ne çareserî ye. Bila heşê xwe berhev kene serê xwe rastî ew riyekê rast nîne. Divê Kurd polîtîkayên ku dijminê wan dixe kefikê de red bikin. Armanca wan sextekaran ew ê ku di wê 100 sale carekê dîn du dixwazin carekî dî Kurdan firûşin, carek dî kolonyalistan girê bidin, Kurdan pişt kolonyalistan girê bidin û Kurdan bişînin nobeta Mihemed bişînin nobeta xwe. Hindek Kurd nav wan hewldanan dan. Divê dest wan berdin. Temaşevanê hêja hemû armanca Erdogan û dewletê zext û qatliyama li ser Kurdan e. Ew ê ku bi derewan wek aşitiyê li Tirkiyê demekê bala Kurdan bikişîne. Li em mêze bike Rojavayê bombebaran dike û rêveberiya xwe dixwaze bitepisîne û mêze bikin wê nexşeya heda û Erdogan çû navxweya navnetewiya wî de çi got civînê de got em ê vira 3 kîlometre xwe re îwerekî biçekin. Em ê xêz bikin û em ê dagir bikin û ne ew tenê dixwazin Rojavayê heme dagir bikin. Dixwazin Rojavayê heta Kerkûkê dixwazin Başûra Kurdistanê jî kê hêj rastî nav wê mîsaqî mîlî de dibînin. Dixwazin hemû wan axa Kurdistanê dagir bikin. Divê Kurd wê bizantê. Erdogan ew tenê 3 kîlometre got, 3 kîlometre nîne. Hemû dixwazin. Kurdan qetil bikin, hemû dixwazin. Çep û rast hemû Türk, İslamîstê Türk hemû wê dibêjin û hemû jî dixwazin. Belê em bêjin piştê hemû kirin de çam gotê û rêveberiya xweser û tepisînin axa Başûra Kurdistanê dagir bikin û çam gotê heta Kerkûkê û dagir bikin û. Û Kurdan jî ke û qetil bikin. Hewl dide wan heseban lez û bez bi rêya Ocalan bandora li ser PKK bike û rê wê bigire. Siyaseta PKK ya dew ji çekan bernade bi rastî. Çima? Dew ji çekan Ocalan bixwaze jî PKK dev çekan naberde. Ji ber ku Îran naxwaze, ji ber ku girêdaye Îranê ye, Îran naxwaze. Dew ji berdana çekan ji bo Tirkiye jî nebaş e. Tirkiye jî naxwaze. Wa çe nekenî. Tu ne propaganda û ajitasyonê dike. Tirkiye nexwaze. Ji ber ku wext dew ji ber de Tirkiye hinga desti da tiştek namîne ki hincetekî namîne ki biçit axa başûra Kurdistanê yan jî ya Rojavayê û dagir biket. Dest da tiştek namîne. Di wê hewdîtinê we ew hewdanê we ew ew şerê we wiha berdewam bike û biçitin hêdî hêdî axa Kurdistanê ki dagir bikin. Bi heman demê de salan e ku ji ber derketina rêxistin û partiyên radîkal yê Bakûra Kurdistanê naxwazin û ji ber ku serxwebûna Kurdistanê naxwazin. Bilî wan naxwazin û alternatîfekê dî biderkewtin. Ew jî karê wan û berjewandiya wan e. Li di em bêjin Tirkiye serkêşayiya Tirkiye dewam pêlê dî em bêjin 52 welatan jî ke daxwaz kirin imza kirin ke Tirkiye got Erdogan got dibêjin gotin ku bila çek û cebxane ambargo bidin çek û cebxane û neden İsraîlê. Lê çima nadene çima didin Tirkiye? Dimê ambargo ki de pîşke bidene ser Tirkiye. Tirkiye çek kirînê we İsraîlê kêmtir nîne. Tirkiye ew çek û cebxaneyê distîne wan Kurdan dikujidin. Zehfê wê dibe Kurdistanê û Kurdan pê wan dikujin. Di rêzbandiya îthalata çekan de Tirkiye cîhanê de rêza û hevdehmîn e. Du herî mezin ya kirîna çekan a cîhanê de cih girt. Berê zêdetir bû. Di gel ku îthalata Tirkiye 29% kêm bû. Tirkiye herî zêde ji İspanya û İtalya û Rûsan re dikire wan salê dawî de. Sedema kêmbûna îthalata çekan Tirkiye ew e ku ji wan salên dawî de çekan hilberîne, çekan çêdike û dişîne Rusya, Ukrayna û Emirata Ereban jî difirûşine wan jî kê. Tirkiye bi kirîna çekan de ji İsraîlê kêmtir nîne me gotçan. Dema ku İsraîl bi komkujiya tawanbar dike, di çar parçeyên jî di dijî Kurdan komkujiyan dike. Heger dewletên cîhanê weke ku ji hemberê Filistîniyan hasasiyeta xwe ya li ser hemberê mafên Kurdan jî 4-1 nîşan bidana, wê demê îmzayên berhev bikiribana ku neteweyên yekbûyî dixwast kiriba ku ambarê çekan deynin li ser Tirkiye û Îranê. Eger ya İsraîlê dixwazin, divê ya wan jî bixwazin. Kuştina Kurdan bi rêxistin bêçek û aştî Kurd aştîxwazin. Li bi rastî ji ber wan jî ke ew Tirkiye û Îran û kolonyalîstê dî û her dem jî wan dikujin. Lê belê di tirsa İsraîlê dixwazin ku Kurdan la aştiyê bikin, aştiyekî direwş aştî maştî jî tune, aştiyekî çawa. Dixwazin ji bo maçan gotê û Kurdan bişîne nöbetê. İsraîl got İsraîlê tiştekî wiha got, bi rastî tiştekî balkêş. Em ê hevsengiya hêzê ku ji hem heremê biguherînin got. Yani Rojhilata Navîn em ê got guherînin. Ew çi ne? Ji ber wê yekê yên ku ji wê heremê nesekînin tê bên xizkirin, tê lêdin. Ew kî ne? Ew dewletê Türk û Ereb û Faris in. İsraîl bi xwe wê nabêje. Ez bere nabêje. Ew bi baweriya hêzên ku pişta xwe dibêje. İsraîl wê erîşê hemû rêxistinên taşeron ên li herêmê bike. Ew hemû rêxistinên taşeron ji dijî Kurdan in jî. İsrail di nehê kanûnê li em bêjin Halep Helebê erîşê kumekê kumekiya û kuma ew kum ya Îranê û Kurdistanê dimîne û li Helebê dimînitin sa Kurdistanê jî kê û hesabê wan hene digotin li wê lekolîna zanistînê ye lê derkekî li wê ew tesîsekê hilberina raketan bû raketan çêdikin û li wê raketan davêjin Îsraîlê û davêjin Kurdan. Ew nîşan de ku wê dest vê erîşê de bi Îsraîl tesîsên herî piçûk jî tê biketin. Ne yê mezin tune nake. Yê herî piçûk jî kuncan nahêlin kuncan çi kuncekê tiştekî nahêlin. Ew heme berjewendiya me ye ji ber ku ew heme em jî nav çerçeva xwe de girane heme dijminê me ne dijminê Kurdan jî. Rêxistinên Îslamî yên Rojhilata Navîn de bi taybetî ji Îran û Tirkiyeyê destekê didin wan erîşê Îsraîlê dikin ew jî erîşê Îsraîlê dikin. Lê niha ew pawejiya veguhere şerê nav li dewletan. İsrail wê pêşî rêxistinên taşeronê Îranê û Tirkiye tune bike û paşê jî taybetî bi Îranê ra dibe ku bike şer. Bi zanîna wê yekê Îran ji xwe ji bo şer amade dike. Ji ber ku Trump qazanç kir, hilbijartin qazanç kir û dijî Îranê jî nav kewte nav hewldanan da bi rastî û zehftir zêdetir tê alîkariya Îsraîlê jî biketin. Wezîrê Karên Derve yê nû yê Îsraîlê Sar belê Sar got Kurd netewekê mezin e yek ji wan neteweyê xwedî serxebûna siyasî ne. Ew hevalbendê me yên xezayî ne. Kurd bûne qurbaniya zulma Îran û Tirkiyê divê Îsraîl têkiliyên xwe bi Kurdan re xurt bike ku tiştekî pir baş e. Berî nedigotin lê niha aşkera dibêjin. Wezîrê Karên Derve Îsraîlê Sar derbarê Durziyayê Durziyê Lubnanê Sûriyeyê jî gotin ew li heremê kêmnetewe in lewma bi awayekî xezayiyê navneteweyên din hevalbendê me ne jî. Ji ber ku Îsraîl dizane ku Durzî Kurd in. Dema ku wezîrê navxwe yê Îsraîlê Sar got Kurdistana serbixwe Tirkiye hers bû. Tu çawa ha dibêjî? Dest va lerizî. Li şûna ku hinek maf bidin Kurdan yekser şora xwe kişandin. Belê şora xwe kişandin. Aşitî aşitî hêrana ser mase. Bila zanibe Tirk bêştekî nadin Kurdan. Amerîka ew hemû çek û alikariya nedaya Rojava nedaya Rojava Rojavaya Kurdistanê. Hesabê wan hene. Dewleta Tirk û Erdogan jî wê û wê dizane, wê baş dizane. Lê dewleta Tirk Erdogan hê jî heviya xwe hevdîtina Esad dike ku gel Esad bicivin û Kurdan qir bikin. Wateya wê yekê ji bo Kurdan peyamek e. Yani wateya İsraîlê peyameke bo Kurdan. Divê Kurd wê peyamê baş bixwînin û derevên Tirk û Ereb û Farisan ê li ser ol û biratiya gelan bawer nekin. Dema İsrail erişê Îranê û kir erişa li ser Ahtapotê ye. Her guma serê Ahtapotê de ye. Bi rast e. Herdem Îran û rêxistinê wê yên taşeron li heremê û heremê de wekî ahtapotan e. Çam cara dî got 700,000 terorîst û wê heremê de û silah û cebilxane dana wan çek û cebilxane dana wan. Û ew bû Kurdan, bo Îsraîlê, bo dinyayê xeternekekê mezin e. Di wê ehtebût jî cengê ehtebûtê jî bêne tunekirin. Li ser erîşa dawiya Îsraîlê li ser Îranê jî wî ji zarê nûnerê taybetî Amerîkayê bû karûbarên Rojhilata Navîn ez bêjim Amos Hochstein got, Îran tazî ma, bê parêstin bûye. Êdî ti sîstemekê mûşekê li cem wê nemaye. Hatine heme îmha kirin. Rêwe darekî Amerîka got ku Îsraîl di dema erîşê de sê pergalên berevayî mûşekî yên yê 300 ên Îranê yên li Rûsyayê çêkiribûn û Îranê kirîbûn ew hatine îmhakirin. Îro rojname de min xwend ez bêjim ew dî tesîsekê wekî ji bo sîlahê nukleerî çêkin ew jî hatiye îmhakirin. Tiştekê pir baş e. Şerê Îran û Îsraîlê li gorê hin çavkaniyên li Enqerê Amerîka li gorê planên bêjin rojnameyê de min xwe bêjin li salên 2025 û 2026 de hêzê xwe Sûriye û Rojavaya Kurdistanê wekî şîn dibêjin. Hesabê Enqerê ser wan e. Di îhtîmalekê wiha di aloziya bi Rojhilata Navîn de wekî şîna leşkerên Amerîkayê di Rojavayê de destê Trump lawaz bike. Di Amerîka li wê lawaz bibe. Ji ber ku tê niha û wan bûyera wan nûçeyan bidene û Trump. Ji ber wê ji tekez e ku heta 2025 an 26 an da şûnda wekişînê û bi rastî çênebe, lê Amerîka dê leşkerên xwe heta hetayê li vir nahêle, ew jî rast e lê. Lê belê ji ber Ewlehiya Îsraîlê bikaranîna petrolê ya Rojavaya Kurdistanê demekê dirêj nikarin hêzên xwe li hawe kişînin. Ji ber ku Trump li dîsa giringî dide neft û çavkaniyê bin erd de. Emrîka û Yekîtiya Ewropa tu carê Carê ra nakin ku Tirkiye û Îran li herêmê bibin hêzên emperyal. Wê nahêlin. Rêya herî baş ew e ku ji wan welatên mîna Sûriye û Iraqê ew her du welat jî bêne veqetandin, bêne perçekirin. Ew siyaset ji bo berjewendiya Kurdan e û ji bo wan e, ji bo Ewropayê ye, ji bo dinyayê hemî jî baş e. Beşek ji wan di kabîneya Trump ji dostên Kurdan in. Me dît jî kê Erdogan difikire ku Trump bixapîne û dîsa êrişê Kurdan bike. Trump êdî ne Trumpê kewneyê berê ye. Gelek tişt fêm bûye û gelek tiştan dizanidin. Hûsiyên Yemenê hê jî keştiyên qanala Suîsê bombebaran dikin û zerarên mezin bezirganiya cîhanê didin. Amerîka û welatên Yekîtiya Ewropayê ra nadin wê yekê. Ew nahêlin bi rastî. Pir zerarê mezin dibînin. Ew e ku her cora alîkariyê bidin Îsraîlê ku ji wan tune bikin. Tê bidin jî. Hûsiyên Yemenê ji şaxên Ahtapûta Îranê ne ew jî şaxek e. Hizbullaha Lubnanê, Hamasa Filistînê, Heşt û Şebiya Iraqê, Hizbullaha Iraqê û Iraqê û heremê de û ji bo cîhanê de xeternekekî mezin in. Ji bo tunekirina wan hêzan divê ku hemû cîhan alikariya Îsraîlê bike. Peymana Abrahamê ku di sala 2020 de di rêya Amerîkayê de di serdema Trump de hate îmzakirin ku tê de asayîkirina peywendiyên Ereb û Îsraîl û li baş bitin û yê aborî û yê. û yê siyasetê û baş bitin û ji ber wê ew peymana Abraham hate emzakirin. Lê belê Trump di însiyatîfên nû bavêje piştê Trump ew piçekê sekinî xirab bû lê di însiyatîfên nû bavêje ku peyman ew peymana Abraham bi tevahî û Carê dî çê be. Peymana Abraham jî ji dijî Îranê peymanekê yekîtî ye bi rastî. Ahindeyê dewletê Ereb jî wê dixwazin na wê peymanê danê. Peymana Abraham ji aliyê hinekên weke xalekê guherinê di têkiliyên siyasî aborî yên Rojhilata Navîn de tê dîtin. Ji bo ku ew peyman bi temamî pêk were dê çareseriya pirsgirêka Fîlîstîn û Kurdistanê jî bi xwe re bîne. Tirkiye û Xeterê roja pêncşembê wê heftiya roja pêncşembê em bidin 14ê mijdarê li Enqerê ji hêsankirina bezirganiyê heta hevkariya leşkerî û teknîkî bi tevahî heşt peymanên û hevkariyê hate imzakirin. Di rastiyê de peymana serekê ya her du welatan ku fînansmanê rêxistinên terorîst in ew her du jî Qeter jî wisa ne. Ji ber tirsa wan jî geşedanên li heremê serkeftina Îsraîlê û bidestxistina mafên Kurdan û neyête çareserkirin ji ber wê her du dixebitin yani. Ew peymanê wan ser Kurdan û ser Îsraîlê ne. Tiştekî girîng heye ku di gelek Kurd difikirin ku Îsraîl dê Kurdan re dewletê ava bike. Ew tiştekî rast nîne. Îsraîl Kurdan re dewletê ava nake. Îsraîl ji Kurdan re dewletê ava nake ma çend gotî. Lê belê hewl dide rê li Kurdan re weke ji Kurd ser bikevin. Heger dijminên Kurdan qels bibin, Kurd di wê ketina wan de xwe di rihetiyê de bibînin, hin maf û hin jî mafê avakirina dewleta xwe û dest bixin. Karê herî lezgîn û rêxistinbûn avakirina yekîtiya Kurdan e bira. Yekîtî ya Kurdan bi rastî pir lezgîn e. Bombebarana hovane ya dewleta Tirk li ser santralê elektrîkê, embarên genim, tesîsên petrolê yê gelê Rojavayê sûcdarê sûcekê mirovahiyê ye. Dijminatiya Tirkan li hemberê Kurdan sinûr nîne, ne sinûr e, bê sinûr e. Divê Amerîka û hêzên koalîsyonê û dewletên dî Ewropayî pêşî vê yekê bigirin. Divê hêzên koalîsyon Kurdan tenê weke hêzên rezerve li dijî DAIŞ'ê şer dikin nebînin. Tiştekî ne baş e wa. Dema Kurdan ji dizê DAIŞ'ê şer dikirin ji bo mafên xwe yên netewî, ji bo daxwaza wan, daxwaza hemû welatan şer kirin. Bo heqê hemû welatan şer kirin. Divê di pêşerojê de ew daxwazên li ber çawan, ew daxwaz li ber çawan bên girtin, bên dîtin. Bihêlin Kurdan li ji ber bihêlin Kurdan li ber dilovaniya dewleta Tirk tê wateya û qirkirina wan, kuştina wan e. Divê nehêlin wan dilovaniya ber Kurdan bihêlin ber dewleta Tirk. Dema Kurd li dijî DAIŞ'ê şer kirin, ne tenê çawa gotî jî bû xwe bû navnetewî şer kirin. Lê belê divê Kurd li ser mijarê bisekinin. Ew çi ye em bêjin ew mijar? Eger Îsraîl pirsgirêka Kurdistanê bi xeletî li hemberê Tirk, Îran û dewletê din yê kolonyalîst an jî ji bo berjewandiyê xwe weke qartekê bi kar bîne, ew jî tiştekî ne baş e. Li vir metirsiyek heye. Îsraîl ji bo ewlekariya xwe divê Kurdan re tifaqê çêbike. Heta îro ji. Ber sedema dîplomatîk ew nedigotin. Yan jî Kurdistan awa nekirin. Lê belê niha dizanin ku ew tiştekî hewcedar e. Lê dewleta Îsraîlê ji dizane ku Tirkiye û Îran rasterast beyî ku weşirin pirsgireka rêxistinên taşeron dikin. Divê Îsraîl di wê mijarê de jî hemberê Kurdan wekirî û zelal be û piştgirî bide Kurdan. Nexwe wê her du gel fersenda xwe ya dîrokî winda bike. Hin partî û rêxistinên îslamî yên kurdî jî dijî hevkariya cihû û kurdan derdikevin. Lê ew ê heme xeletî nav xele em bêjin belê mezinê wan jî xeletî kirin bi rastî niha mêze bikin. Mehmûd Berzencî wextê serhildar kir çi got? Ez kafiran tifingan û cepxanan û çekan nagirim û fîşekan naberdim birayê xwe yê misilman. Birayê misilman kî bûn? Tirk bû, Ereb bû, Farisê kolonyal bû. Lê çû cepxane û çek Tirkiyestan dijî Îngilîzan şer kir. Ewa xeternekekî mezin bû. Davê jî bi xwe jî kir têk çû. Kurdên Bakura Kurdistanê carekî din ketin bi derevan Mustafa Kemal ên ku ji em birayê Misliman in gotin û Fransa Îngilîz û Kurdistanê deyinan çav me gotî daviye çi heq jî nestandin daviye û serhildana Serhildana Kurdistanê ya serxebûna Kurdistanê ya Şêx Seîd da jî kê paşê ser rakirin yê bi rastî û ser jî neketin ji ber ku lawaz bûn. Lawaz bûn. Divê Kurd ol û tekoşîna netewî ji hev weqetîne. Ol cida ye, netewetî cida ye. Kurd di wê pişkê bine Kurd, paşê dibine Misliman, dibine Êzidî û dibine Zerduşt, dibine û Xristiyan ew xwestine wan e. Lê Kurd di wê pê bine Kurd. Em çend neteweyê dî bikin. Wekê dîn ew ê her dem xeternakê û nav xapandinan de bin. Îro karê serekê ya dewleta Tirk em asîmîlasyon kirin, îşkence kirin û kuştina Kurdan davêjte û hepsê da û davêjte zîndanan da. Lê belê hesab nakin ku rojekê fersendek ji wan kesên ra peyda bibe. Ji bo Kurdan jî dê peyda bibe divê Tirk wê jî bizanin, wê hesab nakin. Kuştina wan mirovan ku ji bi salan e ku nava aştiyê de jiyan dikin û daviyê nayê ku qet nayê bîrkirin. Şert her tim li gorê berjewandiyê kolonyalîstan nîne ti rojekê dijî wan jî kê berjewandî û şertê dinyayê wegere. Divê ew ji wê bizane. Dîrok jî wê derfetê bide Kurdan jî. Berî her tiştî hinek Tirk, Faris û Ereb ne Misliman in. Mêze bike. Ola Îslamî ji bo berjewandiyê xwe bikar tîne. Mînak, senteza Tirk-Îslam çi ye? Senteza Tirk-Îslam ku Tirk diparêzin, di eslê xwe de faşîzma Tirkan e û tu eleqa wê olê re tune ye. Ji bo berjewandiyê xwe bi kar tîne. Divê Kurd ew Kurdê wekî pê wan diçin, ew Kurdê wekî wan diparêzin divê wê bizanê. Rejîma Iraq te Saddam da, dîsa rejîma Baas Sûriyê de îdeolojiyê wan ya Baas dîsa faşîzma Ereban bû. Faşîzm bû. Faşîzma welatan bû. Qetlîama Enfalê ku ji Saddam ji beşa Enfalê ya Quranê derxistibû, xetereya wê îdeolojiyê li ser Kurdan. derxist holê. Hemû dewletên kolonyalîst îslamê ji bo îdeolojî û dijminatiya xwe li ser Kurdan bikatînin. Divê Kurdê îslamîst ji wan ser wan sekinin zêdetir wan bêjin ku wekî Kurdê me neyne xapandin. Kurdên Muslimanên ku ji bi kolonyalîstan re dixebitin divê wê yekê bizanin ku ji gorê wê tew digerin. Dîsa hinek ji Kurdên sextekar ku ji xwe wek sosyalîst nîşan didin bi rastî tu eleqa wan ji sosyalîzmê re nîne, tune ye. Dixwazin kema xwe kemalîst dibînin, dixwazin kemalîzmê me re xweş bibînin, xweş bikin, me bikene kemalîst. Divê gelê Kurd baweriya wan direwa neke. Belê temaşevanê hêja û bernameya me û dîsa û bernameyekî dî em ê dîsa ra û davî bikin. Bernameya me ze armanca serekê ya û şerê Rojhilata Navîn de çi ye îro li vir qediya û bernameyekê û dîn ez ê dîsa ji we re û di ser mijarekê dîn wek mijarekê wiha dîsa bisekinim. Zor spas bo guhdariya we û nav xweşiyê de bimînin û bi xatirê we.